Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî Müslümana, gelî cemaata hazir. Em li gora hedîsê Resulullah aleyhissalatu vesselam ku behsa dunyayê kiriye, behsa heyata dunyayê kiriye, behsa zirarê dunyayê kiriye û kara dunyayê çi ye? Yanî em ê bi çi şeklî, bi çi hawayî em karin dunyayê ji bona fayda xwe bişuxulînin? Bi çi hawayî em karin dinyayê bikin xizmetkar ji xwe re? Bi çi hawayî em karin bi sebeb dunyayê bigên mertebê mezin di cenetê de? Û wexta ku em aqilê xwe nedin serê xwe, aqilê xwe neşuxulînin, îcar bi dunyayê em çi zirarê mezin dikin? Bi dunyayê însan çawa mala xwe dişewitîne? Em ê li şîretê Resûlullah aleyhîsselatu weselam, li hedîsê Resûlullah aleyhîsselatu weselam, li nesîhetê pêxemberê xwe, ruhuniya çavê xwe, ruhê me fîdayê ruhê wî be, canê me fîdayê canê wî be, em lê guhdarî bikin ka bê çi dersê didime. Dibêje çi gelî bira, qîmeta dunyayê. Qîmeta dunyayê, qedrê ku ji dunyayê re hatiye birandinê çi yê dibêje. Merre bi sexletîn cerbae, Resûlullah aleyhîsselatu weselam dibê bi berxik ya jî em bibê karikek gurî re derbas bûye. Yanî heywaneka gurî û heywaneka wiha zeîfa piçûk hîna berx bûye, hîna yeksale bûye em bibêjin, di ber re derbas bû. Tevî xwediyê wî wê avêtî yanî îlac jî dewra berê îlacê ku lê jî bike wan tedawî bike jî tune û eger ku mir zaten mir wexta ma jî ji xwe dibe heywanê wan. Tabî dibê ehlê wa xwediyê wê dibêje wê havêtî wî yanî goyê xwe nedayê yanî bê qîmet yanî wek gêja awa digeriya li wa derna ser sergoya di nav mehelle û soqaqa da. Resûlullah aleyhîsselatu weselam ji sehabiyê xwe ra dibêje, Eterewne hazîhî heyîneten ela ehlîha Dibê hûn zanin ku Ev heywana hanê li ber xwediyê wê çiqasana bi qîmet e. Li cem xwediyê wê qîmeta wê çiqasanayî dibê, hûn zanin ne were qîmeta viya çi ye? Qalû ne'em ya Resûlallah. Sehabiya got belê ya Resûlê Xweda em zanin yanî îro qîmeta viya evê heywana gurrî û qîmeta wê li cem me çawa ye em zanin yanî. Dibê Resûlê Xwedayê Teala vegeriya li ser sehabiyê xwe ji wan re wiha got, Qale ed-dunya ehwenu alallahi min hazihi ala ehliha. Dunya hîna ji viya bêqîmetir e. Bi qasî qîmeta viya li cem xwediyê wê çi ye? Li cem Xweda hîna dunya ji viya bêqîmetir e. Yanî em bibê qîmeta vê heywana hanê li cem xwediyê wê 1% e. Qîmeta wê li cem Xwedayê a dinyayê îcar. Îcar a dinyayê li cem Xwedayê Teala ne ew yekê hanê jî. Qîmeta vê heywana hanê li cem xwediyê wê ji ku 1 be, qîmeta dinyayê li cem Xweda ji ne yek jî. Ev ya li cem xwediyê xwe çiqas bi qîmet e, eynî bi vî şeklî, bi wî şeklî dinya li cem Xwedayê Teala bêqîmettir e. Rîwayeta Taberanî ji hedîsa Îbnû Umer rîwayet kiriye, eynî bi vî şeklî hedîs gotiye, Wezade fîhî û li serê zêde jî kiriye ku qîmeta dinyayê bi çi şeklî ye, wek wê heywana gurrî ku xwediyê wê avêtiye hîna ji wê bêqîmettir e û li serê zêde jî kirî gotiye ku Resûlullah aleyhîsselatu weselam gotiye, Welew kanet Te'dilu indallahi mithqale hebbetin min xerdelin lem yu'tiha illa li ewliyaihi ve ehibbaihi min xelqihi. Dibê eger ku dinya bi qasî mîsqalê zerre em bibêjin ya jî bi qasî toxuma xerdelê ku çiqasana piçûk e qasî em dibên şêlmok bi qasî toxuma şêlmokê jî Eger ku dinya bi qîmet bana Xwedayê Teala nedida tu keskî. Îlla li ewliyaihî dida dostê xwe, dida weliyê xwe û ehîbaihî û ê ku Xweda ji wa hez dike. Xwedayê Teala dinya ew ê bidana wan dida wan ji mexlûqê xwe na. Mexlûqê Xwedayê Teala ji îbadê Xwedayê Teala ew ê ku weliyê Xwedê bûnin. Ew ê ku zêde ji Xweda re îbadet kiribûnin. Ew ê ku zêde emrê Xwedayê Teala bi cîhanî bûnin, ew ê Xwedayê Teala Dinya bidana wan. Qasî mîsqalê zerre jî eger ku dinya li cem Xwedayê Teala bi qîmet bana, wê Xwedayê Teala bidana dostê xwe. Wê Xwedayê Teala bidana weliyê xwe. Wê Xwedayê Teala bidana wan însanê ku emrê Xwedayê Teala bi cî tîne û ji heramî û ji tiştê guneh xwe muhafeze dike, dûr dike, Xwedayê Teala ew ê dinya bidana wan. Çima nade vana? Çima nade dostê xwe? Ji ber ku bêqîmet e. Çima nedanin pêxemberê xwe na? Ji ber ku bêqîmet e. Çima nedayî ê nêzî xwe? Ji ber ku bêqîmet e. Qîmeta dinyayê bi vî şeklî ye. Ha, îcar Xwedayê Teala ger ku dinyayê nede hinek însana, bira nebêje ya jî bi wî şeklî fehm neke ha dê me qîmeta min li cem Xwedayê Teala tune yê ku Xwedayê Teala hindik dayî me. Û mal jî, mulk jî zêde da bi hinek însana, nayê wê manê ku ji wa hez kiriye. Nayê wê manê ku kêfa xwe da ji wa re hatiye, mal dayî wa, mulk dayî wa. Na, mal, mulk dinya ne qiyas e. Ne iyara hezkirina Xwedayê Teala ye. Ne teraziya hezkirina Xwedayê Teala yê ji kê hez bike dide wa ku eger ku ji kêfa Xwedayê Teala dinya li cem Xwedayê Teala bi qîmet bana ji ewliyayê xwe hez dikir wê bidane ewliyayê xwe nedayî wan dêmek dinya bêqîmet e. Belê di hedîsekî dinê de Pêxember aleyhîsselatu weselam Vî şeklî dinyayê ji me re tarîf dike. Ji bo xatirê ku em rind dinyayê fehm bikin. Ji sehabekî xwe re dibêje, Ya Dehak, ma teamuke? Tabî Dehak nan dixwe dibê, Resûlullah aleyhîsselatu weselam di ber re dere dibê, Xwarina te çi ye ey Dehak? Qale ya Resûlallah el lehmu wel lebenu, na yanî şîr û goşt e. Xwarina ku ez dixwim, xwarina min şîr û goşt e. Resûlullah aleyhîsselatu wesselam jê dipirse, Qale thumme yesîru îlâ mâzâ? Ew xwarina ku tu dixwî deri dibi çi? Qale îlâ mâ qed elîmte. Dibe ya Resûlallah, dibi tiştê ku tu dizanî yanî. Dibe û tiştê ku tu dizanî yanî tu zanî xwarina ku mera bixwe netîca wê dibi çi gerî bira piştî ku însan diçi lewaboyê dibi çi? Em hinekî ku berê wê pêşiya wê fere bikin, Resûlullah aleyhîsselatu weselam wiha ji sehabiyê xwe re dibê, Feinnallaha teala derebe ma yexrucu min îbnî Adem meselen lîddunya. Ew tiştê ku dibêje însan dere destavê davêje a Xwedayê Teala dunya ji me re kiriyî wê mîsala hanê. Dinya ji me re ew nepakiya hanê ye. Dinya ew necasetiya hanê ye. Aqwa sana bêqîmet e. Ji ber vî hawayî îro şer û pevçûn û xirabiya li ser rûyê dinyayê ji bo yê çi çêdibe? Ji bona dinyayê. Huzûrsizlixî û nerehetiya ku li ser rûyê dinyayê bêhuzûrîtiya ku heye a ji bo yê çî sebeb çi ye? Dinyayê ye. Ji du hew ji şexsa bigirî Ji aîle, ji malbata tu bigirî, ji eşîra tu bigirî, heta dewleta pevçûna wan ji bo yê çi ye? Fîtna wan ji bo yê çi ye? Nerehetiya wan ji bo yê çi ye? Ji bona dinyayê ye. Ew dinyaya ku çavê însan jê têr nabe. Îcar ji ber vê dinya hanê wê însan wê çi ceza bibînin? Hûn zanin? Bi sebeb vê dinya hanê wê însan here têkeve ku derê, ew cehennema ku pê ketiye, elawiyê wê ji însan û kevir in, wê herin têkeve wê derê. Bi sebeb dinyayê însan xwe davêje wê derê. Bi sebeb dinyayê, bi sebeb malê dinyayê, bi sebeb menfîet û tîcareta dinyayê wê însan here xwe bavêje wê derê. Ji ber wî Resûlê Xwedayê Teala ji me re mîsala dinyayê dibê wek mîsala nepakiya însana ye. Ey deha xwarina ku tu dixwî dibi çi? Dibê ya Resûlallah tu zanî dibi çi wa bi edeb dibê jiyanî. Dibê hûn zanin dibi çi ya Resûlallah. Ha dibê Xweda jî. Ji me re dinya bi vî şeklî mîsal haniye. Wek nepakiya însana ye. Madem kî we rê gelî bira çima ji ber vê dinyayê, ji rûyê vê dinya hanê de em axîreta xwe xira bikin? Em axîreta xwe bavêjin tehlûkê? Em axîreta xwe ziyan bikin çima? Me ne guney qey. Em carekî tên ser rûyê dinyayê. Heyat carekî ye. Di vê heyata hanê de ya em ê ebedî axîretê qezenc kin û ya jî Xweda muhafeze bike em ê herin têkevin cehennemê. Bi sebeb çi? Bi sebeb dinyayê ye. Bi sebeb heyata dinyayê ye. Bi sebeb mal û milkê dinyayê wekî di sebeb ne tiştekî dinê ye. Serê yanî dinya dinya serê her xirabiyê ye. Hezkirina dinyayê serê her xirabiyê ye. Û wexta ku em îca viya bi başiyê bişuxulînin vê dinya xwe, em ê herin elayê illiyîn. Wexta ku vê dinya xwe em bikin qurbana axretê, wexta ku vê dinya xwe em bikin qurbana dînê xwe, bi vê dinyayê îca em ê bifirin, em ê bigin melaîketa. Em dibên dinya pîs pîs e, em nek wiha dijminê dinyayê ne, em nabêjin bira malê me milkê me gi telef bibû, bira gi zayê bibû, bira gi ziyan bibe. Na. Malê xwe em ê bikin seferber di riya Xwedayê Teala de, em ê xerc bikin, serf bikin, bikin qurbana riya Xwedayê Teala. Wexta ku hebe, wexta ku em li hebûna wê şixulîn, bira tu carî em neyên lîstika dinyayê, em neyên oyînê dinyayê, dinya me neke xizmetkar ji xwe re, me neke xebatkar ji xwe re û bi vî şeklî û me zîtikekî li me nexe û me navêje cehenemê, piînekî li me nexe û me navêje cehenemê. Gerek haya me ji dinyayê hebe. Belê Resûlê Xweda nesîhetê xwe dewam dike. Hedîsê xwe yê di heqê dinyayê de dewam dike. Dinya bê çiqas zirarê dide dinyaya me jî axireta me jî gelî bira. Nexasim axireta me. Resûlê Xweda wiha dibê li ser dinyayê, dibê Ma zî'îbanî câî'anî ursîlâ fî ğenemîn bîefsede lâ mîn hirsîl mer'î alel malî weşşerefî lî dînîhî. Dibê Dinya, dinya û hersa dinyayê, hersa li ser malê dinyayê, aqwa sana zirara wê pir gelî bira, wek çi, wek du gurê ku têkeve nava pez. Çawa zirarê dide pez? Çawa ku pez edem dike, a dinya ew gurê hanê gelî bira. Dinya. Dinya ew cinawirê hanê ye. Îmana însan, dînê însan jî pez e. Gur têkeve nava pez, çawa mala pez dişewitîne, eynî dinya jî ji dînê însan ra bi vî şeklî ye. Hirsa însan ji bona şerefa dinyayê, Ji bona navê dinyayê eynî wek wî gurê hanê ye. Hersa dinyayê, hezkirina dinyayê, eşq û şewqa dinyayê gurik û a meqam, a nav, a deng, a payê. Ev jî gurê dudyayî. Ev her du jî Gurê çi nin? Gurê dînê me nin gelî bira. Gurê îmanê nin. Çawa ku gurê pez heye, gurê pez çawa pez telef dike koka wî tîne, gurê îmanê, gurê dîn du heb gur in. Yek, hezkirina dinyayê, mal, mulk, a dinê jî a paya dinyayê. A navê dinyayê, a dengê dinyayê, a şeref a dinyayê. Ez filan kesî binê bêvankes im. Ez axa me. Ez xwediyê filan meqamî me. Ez filan memûr im, filan ya jî amir im. Di filan derê de me. Aqwa sana hukmê min heye, aqwa sana nifûza min heye. Aviya ji dîn re, ji dînê me re ev tiştê hanê weka gurê pez e. A dudya û bira malê min zêde bibe û ez mal kom bikim, ez mal bicivînim, a ev tiştê anê jî, ev jî gurê dinê yê, gurê îmanê yî dîsa. Du heb gur in. Yek jê jî ev gurê hanê, gurê îmanê yê, gurê dîn e, dînê îsan. Telef dike. Ji we re mîsalekî bînim, dibê di dîrokekî de, di tarîxekî de li ser çiyayê Qerejdaxê ana jî du heb çiyayê li ser çiyayê Qerejdaxê bi xwe du heb noqtê, du heb çiyayê mezin henin. Jê re dibêje xelqê wan derna dibê kêl û mandel. Navê du heb ciyê mezin in. 300 heb Pezê sor dibê ji li wê derê bûnin, bêxwedî dibin. Ji ber xwediya tê alî dayînê bi çi hawayî bi zanebûn bi nezanî du heb gur dikevin nav wî pezê hanê. 300 pez du heb gur dikevin navê û gur li viyalî dikevin navê û li wiyalî dikevin navê û de gur e. Ne têrxwarinî ji xwe gur xaya wî ne têrxwarinî xaya wî ne xwarin û zikê xwe têr xaya wî zirarê bide. Xaya wî ziyanê bik, hûn tev zanin yanî. Xaya wî zirarê bike, ziyanê bike, dikeve navê lê mize zirar digê wî jî ya. Bi vî şeklî wî heywanê hanê tevî telef dike, wî heywanê hanê tevî di erdê ra dike, ew jî ji qe'ra, ji kerba dibeecin ew jî dimirin, dibetilin, diwestin, xwe dikujin. Hinga ku xwe vir, hinga ku bihirsin ya. Hînga ku ew xezeba di dilê wan da bi wê xezebê paşiyê dibeecin ew jî dimirin. Wî heywanê hanê jî tabî telef dike û 300 pezê hanê giştikî werdere. Ew pezê hanê gelî bira dînê me yê, baweriya me yê, ew her du gurê hanê jî yek jê hezkirina dinyayê, A dinê jî meqam. Heqîqeten di mîsalê da jî du hewgir bûnin, di hedîsê da jî du hewgir bûnin. Çiqwa tewafuqekî mezin. Ew jî du hewgir bûnin, di vê hedîsê da jî du hewgir bûnin. Paşiyê gurek li viyalî pez dikeve dimire, gurê dinê jî li viyalî pez dikeve dimirin. Gurê hersê. Gurê bi kîn û bi xezeb. Ha gurê me çi gelî bira gurê îmana me dinya ye û ji bona şerefa dinyayê, ji bona navê dinyayê, ji bona ku em di dinyayê de bibê ji me re bê gotin filan kes binî bêvan kes. Di hedîsekî dinê de ew jî ji vê hedîsê hanê pir ne dûr e, hema min wê hedîsê ji bên Resûlullah aleyhîsselatu weselam dîsa dibê, Li ser ku dinya çiqas zerarê dida axireta meriv. Dîsa dibê ma dîbanî dariyanî di vir da dibê. Di vê hedîsê de rîwayetekî dinê da dibêje. Ne ku Resûla carekî gotiye, çend cara gotî ji bo xatirê ku em zirara dinyayê wê telefa ku dinya dike Perîşaniya ku dinya tîne serê me, telefa me na dîn ku çawa dike, ji bona ku bi me bide fehmê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam tekrar kirî bi şekilekî dinê. Dibê çi? Dibê du heb gurê ku dariyanî ku ku zirarê didin, muzur in, zirarê didin, caîanî û birçîn in, pir birçîn in. Ba ta fî zerîbetî xenemîn dibê û di nava guherekî heywan da, ciyê ku heywan lê disekine û di nav wa da şeva wa derbas dibe. Awî gurê hanê. Meydan ji wa re fere ye. Exfelaha ehluha û ehlê wê jî bê şivanê yanî. Vî gurê hanê dibêje, çawa ew ê zirarê bide vî pezê hanê? A dibêje, Biesre'e fîha fesadin min hubbil mali we şerefi fî dînil mer'il muslim. A dibê vana qasî ku hezkirina dinyayê, topkirina dinyayê û a şeref û a nav û kibir û paya dinyayê ku zirarê dide dîn, A dibê ev gurê hanê zirarê a qasana nadin pez. Ev her du gurê birçî, caîanî, gurê pir birçî, dariyanî û gurê bi hirs in, bi xezeb in, bi zirar in û pezekî bêxwedî hiştî û ketî nav vî pezê hanê. Ha ew ê çi zirarê bidê? Dar tê xeyal li cem we. A îns merivê mumîn dinya û û hezkirina dinyayê, civandina dinyayê Û a ma a payê paya dinyayê. A nav û dengê dinyayê a hîna ji van her du ji van gurana bi zirartir in. Qasî van gurana evana zirarê gur qasî vana zirarê nadin. Evana ji gur bêtir zirarê dide dînê meriv. Axireta meriv, îmana meriv, baweriya meriv. Kî dibêje? Pêxemberê me dibê, gelî bira. Ew vê riya hanê dide ber me. Gerek em vê hedîs hanê bikin serê xwe. Gerek em vê hedîs hanê em ji bîra nekin. Ne ku me guhdarî kir û em bavêjin wê derê. Ne ku me di vî gowa ra kir û me di vî goyê hanê ra derxist. Her kes xwe ra dîsa rabe karê xwe û dinya xwe to bike axireta xwe bavê ji wê derê. Ne! Em wer bikin em ê mala xwe bişewitînin. Em gereke vî gurê hanê em ji bîra nekin. Dinya û paya dinyayê, kîbra dinyayê, navê dinyayê, dengê dinyayê vana mala meriv dişewitîne gelî bira, qasî wî gurê hanê ji wî gura bêtir zêdetir zirarê dide dînê meriv, îmana meriv, baweriya meriv çawa û gurê birçî Ew pezekî bêxwedî hîştiye, çawa zirarê didiyê, ew gurê hanê qasî dinyayê zirara wan tune gelî bira. Qasî paya dinyayê navê dinyayê zirara a wan gura tune yî. Zirara en a en mezin a ji wan gura zêdetir û bêtir zirara dinyayê ye, malê dinyayê ye, Topkirin û civandin û zirara nav û dengê însan, însan bê bira nav û dengê min çê bibe bira pê xwe qurre bikim. En zirara mezin ew e. Xwedayê Teala Azze we Celle me bike ji wan însanê ku ev hedîsa hanê li wan tesîr dike, li qelbê wan tesîr dike û li gora vê hedîsa hanê hereket dike, tev digere me bike ji wan kesê hanê, me neke ji wan însanê ku li alîkî dixe li aliyê dinê dide derxistinê û radibe dîsa weka xwe hereket dike. Muflis dere hizûra Xwedayê Teala, Xweda me neke ji wan însanê hanê, em hatin paşiya suhbeta xwe hetanî suhbetekî dinê tev hev bibînin di xêr û xweşî de. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.